Ji bajara Dêrsimê baş temaşevanên hêja ez maşallah dekak bi hevpeyvîneke taybet li gel ve me min heta niha gelek hevpeyvîn kirine lê taybetiya vê hevpeyvînên ji hevpeyvînên din cudatir heye lewre mêvanekî min e gelek taybet heye bi rêz Mehmet Fatî Maçoğlu ku şaredarê bajara Dêrsimê û yekem kesek ku li bajara Tirkiye û Bakur وکی کمونیست بیه سروکی شهرداریه کی مرحبا بخیر هاتن برای سرک دخوازم جور دست پی بکم لترکیه و همه باجارین کردان وکی کمونیست تنه ون هاتن هلبجارتن هستکی چه وایف؟ Öncelikle hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hûn bi xêr hatin weşaneka xweş were dixwazim. Gelek spas dikim. Her çi qas weka careyekê min ez hatime hilbijartin, xuya dike jî li Dêrsimê komünîst perin. Ji dema zaroktiyê ve em komünîzmê ji heval û hogirên xwe hîn bûn. Bi xwandin û lêkolînê hînî komünîzmê bûn. Bi demê re me ew heband. Komünîzm bi temamî zanistî ye. Ji ber vê yekê dibêjim, komünîst bûn tiştekî baş û xweş e. باشه دخوازم و پرسم دخاباتن شهرداریه ده خاباتن کون کمونیسم در دخن پیش و فری مروان دکن ون دکن خاباتن چه دکن؟ Evet. Ya aslında 100 yıldır Sed salin siyaseta burjwaziyê li cîhanê desthilat e. Carcaran şoreşger, sosyalist, pêşverû û komünîst li gelek welatan tê dikoşin, lê rastî ji ber yekem mezin tên. Bi şer û zordestiyê xwestinê wan dor pêş bikin û bifatisînin. Ji ber vê yekê ku çanda burjwaziyê niha berfirehtir e. Di nava dewletê de, di saziyan de, di civak, dibistan û taxan de wisa ye. Wisa bûye ku siyaseta burjwaziyê li ser çîna karkeran ku jêdera komünîzmê jî siyaseta burjwaziyê bûye desthilat. Ji ber vê yekê jî di nava demê de li Dêrsimê em bi hevalên xwe yên xebatkar re, bi karkeran re, bi çîna xwe ya ku em dixwazin bikin desthilatdar re, hewl didin wê çandê baş ve bibin û çanda ku em dixwazin bi pêş bixin. Di aliyê mafan de, di aliyê wekheviya jinan de gelek hewldanên me hene. Em hewl didin herkes di hilberînê de xwe wek hev bibîne û vê feraseta wekheviyê bigihîjine asta desthilatdariyê. Wek mînak em hewl didin karkerek tê bigihîje ku di dema xebatên xwe de divê çiyên wan be. Em vê çandê didin wan. Mafên jinan, LGBT, mafê menopozê û mafên cûr bi cûr. Her wiha li ser dîroka çîna karkeran jî xebatên me hene. Mesela derbarê yekê gulanê de, têkoşîna wê de. Bi vî awayî ev çand tê guhertin. Niha jî em dest bi xebatên perwerdehiyê dikin. Xebatên perwerdehiya ked û semyanê, yanî têgihiştineka marksîst. Di demên pêş de em ê li ser vê xebatan bikin. باشه بحثا مافی خباتکاران کر وکی کمونیستک موچه و تری و دکه وی معاشه چه و دنرخینم؟ Em vê weke beramberiya keda xwe dibînin. Tu kesî mûçeya me ji me re bexş nekiriye. Hemû karker jî wisan e. Mixabin sermaye di şûna nirxandina mafan a li ser hilberînê dixwaze çanda xulamtiyê ava bike. Dixwaze vê kedê derxe derveyî siyaseta demokratîk û polîtikaya xwe desthilat bike. Bi rêya walî, şaredar, qaymakam, rêveber û bürokratan pergalek avakirine û bi dayîna mûçeyeke zêdetir wan bêdeng bike. Di vê pergala rêveberiyê de ji jorê heta jêrê guvaş heye. Şaredar jî perçeyeke vê pergalê ne. Ez jî tê de. Lê em wisa nakin. Endezyarek an jî memûrek ku mûçeya wî ya herî zêde ye, çi qas be, ez jî ew qas distînim. Yê zêdetir jî em davêjin komînê. Divan şart û mercên zehmet de ev mûçe têra ve dike ku hûn beşek jê jî ji komînê re bêne. Yani şöyle bir memur Yan jî li şaredariye komînek heye. resmi bir şey değil. Ev tiştekî fermî nîne. Em siyaseta xwe wiha dikin. Li vir hevalên me dixebitin. Em bêjin li vir mûçeya herî zêde 13 an jî 14 hezar lîre ye. Endezyarek herî zêde ew qas distîne.
Ez weke şaredar ji wan zêdetir distînim. Lê ez wê beşa ku ji wan zêdetir distînim davêjim nava komînê. Bi vî awayî alîkariya hejaran dikim. Pêdiviya kê bi vî pereyî hebe, em alîkariya wan dikin. Federasyona Meclisên Sosyalîst dibêje, qet nebe dema tu weke memûrek jiyayî divê tu wan zehmetiyan bibînî. Tu bizanî ka xelk çawa dijî. Ez vê jî dibêjim, dema pereyê min hebe ji xwe re digerim. Lê dema ku pereyê min tune be, rasterast berê xwe didim malê. باشە vê pirsim min qet nedid ve kincên taxim li xwe kirine. Wallahi sê çar heb taxim cilên min hene. Sê çar heb hene, lê min heşt an jî 10 sal berê kirîbûn. Di nava heşt salên dawiyê de min tenê taximek kiriye. Car caran di merasîmên taybet ên dewletê de ji necarî li xwe dikim. Ji xeyniyê wan li xwe nakin. Başa vê pirsim heta niha xebateke ku hûn pêşa nazin û serbilindin ya herî giring çi ye? Ya bütün çalışmalar emektir. Biz emeğin hepsinin değerli olduğunu görüyoruz. Hemû xebatkede. Em qedr û qîmetê didin hemû kedê. Çok sevindim. Lê ez ji vê jî gelek şanazim. Helbet weke takê kes dibêjim, weke îdeolojî nabêjim. Tiştê ku herî zêde jê hes dikim ev e. Dema xelk bi hêsanî tên dikevin şaredariyê, hês dikin ku ew bürokrasî li vir hilweşiyaye. Bi dilekî rehet her cûre rexneyê dikin, pêşniyarên xwe dibêjin, heta dikarin xwe aciz jî bikin. Yan jî dema ku ez li bajêr digerim, te kesek ji nava xwe dibînin. Weke bürokratek li min nanêrin. Ev min pir kêf xweş dike. Carna hin kes derdikevin û dibêjin, divê weke şaredar an jî weke serokek bikevî nava xelkê. Lê em qala vê helwesta xwe dikin. Wê çaxê dibêjin, hûn rast dibêjin û ji me baştir fêm dikin. Berê dema jinek diçû ber deriyê şaredariyê, yan walîtiyê, yan ji qeymeqamiyê ditirsiye. Aşağıya doğru çekilmesi beni çok mutlu ediyor. Başa rexneyekê wiha li we heye dibêjin dema ku hûn şaredarê ovacikê bûn we performanseke baş nîşan da lê piştî ku hûn bûn şaredarê Dêrsimê we nekarî wê performansê nîşan bidin. Hûn van rexneyan rast dibînin? Yani bütün eleştiriler bizimdir. Ben yani Yani hemû rexneyên me ne. Helbet ew ê neçin şaredariyeke li derveyî vê derê rexne nekin. Helbet ew ê neçin şaredariya Mêrdîn, Xarpêt yan jî şaredariya Amed yan jî İstanbolê rexne nekin. Beni eleştirecekler. Ger li Dêrsimê paşveçûnek hebe, helbet dê min rexne bikin. Belkî jî me nekarî em xwe baş bidin fêm kirin. Bunu göstermek Ev suçê istemediler. me. Onlardan kaynaklı olabilir. Çünkü o Ambargoyekî li ser xwe hîs dikin? çok Em gelek ambarjoyan hîs dikin. Di nava dewletê de hemû projeyên me, xebatên me têne rawestandin. bir şey Ev diyorsun. tiştekî giring e ya rastî. Tabii. Xebatên we yên berbiçav yên ku ev kirine proje hene lê bürokrasî Onlarla ilgili pêşeviyeke konuşacağız. astan e. Tabii onunla ilgili konuşacağız. Helbet em ê li ser wan biaxivin, em ê derbarê wan de biaxivin. Em ê derbarê vê yekê de biaxivin, lê pêşî ez qala mijara ovacixê bikim. Mesela li ovacixê xwestin gundekî şînokan ava bikin. Dedît hilberîn hebû li ser vê yekê xebatên me hebûn. Xebatên li ovacixê îro li 27-28 bajaran belav bûne. İro li Tirkiye li 27-28 bajaran şêwazên cudayên hilberînê bi pêş ketine. Yani niha belkî hezar qat ji ovacixê zêdetir hilberîn li bajarên din bi pêş ket. Em bêjin li Amedê, Rihayê, Deryaya Rej, Deryaya Spî, Marmarayê. Çok alanda. Yani mebesta ve markabuna navçeyi heremiye. Biz toplumsal temel ihtiyaçlar ve doğanın korunmasıyla ilgili Li ser pêdiviyên sereke û parastina xwezayê bernameya me heye. Di bernameya xwe de em qala hilberîna zeytûnan dikin, ka zeytûn divê çawa bên çêkirin. Hilberîna bêderman û bêguvre. Mehînî wan kir. Fistiqên bin erdê divê çawa bêne hilberandin. Me qala hilberînên sereke kir. Ev hilberîn dê çawa xwezayê biparêze û berhemeke paqij çawa derxweholê. Me qala wê kir. Niha li gelek cihên Tirkiye ev hilberîn tê kirin.
Ovacı göstermek. Li vir 20 cure helberîn tê kirin. Bu program Lê li Tirkiye heftê 8 cureyên hilberînê bi pêş ket. Ji ber vê yekê ev xebat gelek ji qeweta ovacı qewê de tire. 7 ilçeye yayıldığını yazmazlar. Pêşketina vê xebatê a bajar bi bajar ji bo siyaseta burjuvaziyê xetere ye. Rîsk e. Helbet van tiştan nanivîsînin. Yazmazlar bu mesele. Yani Proje nanivîsînin meselesi ku ev xebat li heft navçeyan belav bûye û li 28 bajaran jî berbelav e. Mesela otopark bir Bi qasî heştê kooperatîfan re em hevkariyê dikin. şehir ama Helbet vê xebata hevpar nanivîsînin. Ez qala projeyan bikim, bajarê dizane pêdiviya wî bi çi heye. bu projeyi belediye Mesela otopark pêdiviyeke sereke. benzeri kredi Bajarekî biçûk e, lê ji çar aliyên cîhanê mirov qefle bi qefle tên vêdirê. Ji ber vê yekê pêdivî bi otoparkê heye. Lê ji bo vê projeyê heftê 8 milyon lîre bütçe divê. Sanat merkezi. Quweta şaredariyê nagêje vî perî. Çevre yolu. Em dixwazin vê yekê bi bankaya bajaran re bikin. Birçok belediye Lê bankaya bajaran projeya me ku bihayê wê bu belediyesinin 3.5 milyon lîreyê jî napejirîne. Xebatên me yên navenda zanist û hunerê heye. Sağlık birimi açısından. Di ser ajansên pêşvebirinê de projeyên gelek şaredariyan têne qebûl kirin. Lê li vî bajarî sê projeyên me nehatin pejirandin. Di dema pêvajoya pandemiyê de me xwast tedawiya nexweşan li malê bêkirin, qebûl nekirin. Türkiye'nin farklı yerlerinde yankısı olacağını biliyor ve bundan dolayı da bu tür şeyler çok fazla önünü kesiyor. Nayê pesend kirin ji aliyê navendê ve newsa. İller Bankası belediyeler Helbet erê nakin. Şaredarî karên xwe li ser bankên bajaran dikin. Ger deynê we zêde tune be, hûn dikarin bi riya bankayên taybet jî van projeyan pêk bînin. Lê li bankayên taybet, faizên krediyê zêde ne û demên wan jî kinin. Mesela dahata me 2 milyone, lê krediya ku ez dixwazim tenê mehaneya wê 2 milyonên nîv e. An jî 3 milyone. Lê bankayên bajêr heta 200-300 mehan dikarin vê demê dirêj bikin. Ji xwe hemû şaredarî jî bi wan re dixebitin. Başa par li Dêrsimê daristan şewitîn û bi tevr û bêran ketin navê û ve xwest hûn vemirînin vî agirê gelek deng veda vê xebata ve li ser sosyal medyayê. Ev daristan çima li Dêrsimê dişewitin? Birçok nedeni var. Yani diyelim ki Tespîta ben ve güvenlik çiye? endeksi nedenler de var bu çatışma. Gelek sedemên wê hene, sedemên ewlekariyê jî hene. Durumlar da söz konusu. Sedemek jî şer û Bir pevçûnin. Kaç bölgeyi tespit edemedik. Me nekarî em çend cihan tespît bikin. Yakınında bir mahallesine çıkan yangın. Li taxa berbajêr daristanek şewtî û me sedema wê tespît nekir. Buradaki durum Li du sê cihan jî ji ber polîtîkayên ewlekariyê agir bi daristanan ket. politikalardan kaynaklı Daristanên navbera Xoza û Ovacixê ji ber bombebaranê şewtîn. şeyle ilgili bir bombalama sonrasında oldu. Diğer yerlerle ilgili birçok fazla tespit edemedik. Ji ber bombebaranla ku ji qereqola tê kirin? Galiba Vali Bey'in bir açıklaması vardır. Bir sıcak Birêzwalî jî daxuyaniyek da got ji ber pevçûnê agir derketiye. Di encama pevçûnê de ev agir derketiye. Başa dixwazim vê pirsim. Di vê hevpeyvînê de ji em qala Dêrsimê dikin. Hûn Dêrsimê wekî Dêrsim pênase dikin. Newsa wekî Tuncelî pênase nakin. Em rast fêm kir? Belê, ev der Dêrsim e. Başa ji bo ku navê rastî yê Dêrsimê bê vegerandin ve heta niha tu xebata kir an ji îro pê ve hûnê bikin. Yani biz meclisimizin bir önergesiyle oldu. Pêşniyarnameya Meclisa Şaredariya me hebû. Ile ilgili böyle bir şey oldu ama o meclis Lê guhertina navên bajêran an jî navên wiha bu tür durumlar bi biryara lijneya wezîran çêdibe. isimlerin ya da bir ilçenin köy Meclisa Şaredariyê biryar da lê nehat erê kirin. belediyelerin değil. Ama böyle bir mesele hiç gün yüzüne çıkmadı yani. Ve weke meclis biryar girt lê nehate pesend kirin. Meclisê biryar da ji bo ku weke şaredariya Dêrsimê bê binav kirin. Lê erê nekirin. Ji bo şaredariyan ev mav heye ku li bajêr ji bo vê yekê referandumekê Diyelim bikin? ki İsviçre'de, Almanya'da Li welatên wek Swîsre, Almanya, Fransa an jî cihekî dinê cîhanê çarenûsa bajêran ji aliyê vîna bajariyan ve tê guhertin. Yani gel biryara wê dide.
Nasnameya wan a demokratik biryarê dide. Kurumlarına bırak. An jî saziyên wê derê vê biryarê didin. Sazî dikarin vê mijarê bi referandumekê bînin ber xelkê. Lê li vir gel nikare biryara van tiştan bide. Lewre yên ku ji aliyê xelkê ve têne hilbijartin, ji aliyê qeyûwan ve ji kar tên durxistin. Başa di salên 1937 û 38 de li Dêrsimê komkujiyek pêk hat, arşîv hatin vekirin, gelek belgefîlm ser hatin kişandin. Ya rastî kes vê komkujiyê înkar jî nake. Weke şaredarî ji bo ku hûn vê komkujiyê nîşan bidin bîrdariyek yan muzeyekî hûn dixwazin ava bikin. Yani şöyle bizden çêbû önceki dönemlerde 38 duvarı ve o dönemde Beriya me dîwarê 38 ava kirin. û qadên ku qala pêşengên wê demê dike vekirin. Em jî hewl didin wan qadan dîzayn bikin. Diğer bir şekilde de şöyle 38 Sala 38 demeke pir dûr nîne. Kes inkar nake. Uzun bir dönem Bi hezaran kes hatin winda kirin. insanın kaybı, Bi hezaran kes hatin qatil kirin. Bi hezaran kes hatin nefî kirin. sürgün edildiği bir Em qala demeke wisa dikin. o duygu. Hê jî ew hest hene û hê jî dilên şikestî nehatine cebrandin. Dersim, Lê em wiha jî nabêjin. Em nabêjin bila Dêrsim tola wê demê hilde. bakmıyor zaten. Kendisi Em wisa lê nanêrin. Tenê dixwazin tiştên ku anîne serê wan qebûl bikin. Lêborîna xwe bixwazin. isimlerini ailelerine Ew kesên ku berê şandin wê derê divê tespît bikin. Divê navê wan û cihê wan ji malbatên wan re bêjin. Divê cinazeyên wan bidin malbatên wan. Divê cihê gorên wan nîşan bidin. Sedema ku Tirkiye bi vê mijarê re rûbirû nabe ev e. Ditirse. Tirsa ka ev bajar an jî qada namnetewî dêjê re çi bibêje ketiye dilê wî. Canlılar, insanların yaşadığı bir toplum ve onun üzerine baskı o günden bugüne devam ediyor. Weke komûnistek hûn nêjada xwe çawa pênasa dikin. Ben Kızılbaş Kürt biriyim ama şöyle bakmam yani. Ez Qizilbaşkî Kurdim. Ben dünya Mirovên li hemû cîhanê rengê çermê wan çi dibe bila bibe, divê cudahiyê nexin nava nîjada wan û şêwazê jiyana wan. Ez cudatiyê rast nabînim. Divê hemû mirovên li cîhanê, hemû civak, hemû millet xwe çawa binav dikin û sabêne qebûl kirin. Em sosyalist ji xwe mafan, çandan, azadiya baweriyan ret nakin. Tersine onların varlık sebebi renk olarak olarak görür yani nasıl diyeyim bir güçlülük olarak görür yani. Başa weke komûnistek navbera ve û Kemalizmê çawa. Şöyle bir Onunla şey var. hafta- Yani Kemalizm meselesi bir bilimsel bir şey olarak mı soruyorsunuz? Ez nizanim dema hûn dibêjin Kemalizm, hûn weke tiştekî zanistî dipirsin anna. Ülke, birçok toplum, birçok halk Divê em vê ji bîr nekin. Gelek welatên li cîhanê, gelek civak, gelek netew, di qada jiyana xwe de hin kesan weke rêber dibînin. Türkiye'de de Li Tirkiye jî ji sala 1915 heta 1918 û heta 1924 weke li hemû cîhanê jî heye. Kesên ku di damezrandina vî welatî de têkoşîn dane, weke rêber qebûl dike. Em Marksîst, em komünîst şoreşger jî, Marx an jî Lenin, Stalin, Mao, İbrahim, Deniz, Mahir, an jî mazluman, weke rêberê têkoşîna xwe dibînin. Halkın kaderini Hûn çawa dibînin. Ben sosyalist bir Kemalizmê siyasetliyim. çawa. Birim. Ya Kemalizmle yani bir Kemalizm ne keseke ku qala navbera me bikim. Ez sosyalistim. Ez ji xeynî sosyalizmê bawer nakim ku li cîhanê tu kes bikare bindestan, hejaran bi awake zanistî ji vê rewşê rizgar bike. Onun bilimsel yanı olacağına inanmıyorum. Ben öyle olsa o Ger min bawer sosyalist bikira, olmam. ji xwe ez nedibûm Sosyalist sosyalist. olmamın, komünist olmamın gereği bu. Esasê sosyalist bûn an komünist bûnê ev e. ve benzeri tüm Mafê durumların her kom û kendisini îdeolojiyan heye ku xwe birêxistin bike. İşte diyelim ki Rastiyan diparêze lê xeletiyan red dike. doğruyla
yanlışı da reddeden. Ez ne ew Doğruyu kesim ku nîqaşa gösterden, xwe yanlışı da te reddeden bir yan anlayış. jî te û Yani şu Kemalizme tartışmayı bikim. yürütmüyor mesela. Ez sosyalistim Benimle û sizin, pir sizinle zelalim. Kemal'in Nêrîna ben mina tartışması Marksizmê ye. yürüten biri değilim. Ben Ez hemû sosyalist, bernameyên li derveyî Marksizmle vê ilgili yekê söylemlerimle yan kêm ya yan da, jî xelet dibînim. Tüm programların eksik ve yanlış görürüm. Yani hon Kemalizme jî xelet dibînin. Sen öyle görmek istiyorsan. Ger tu dixwazî wisa bibînî wisa ye. Şu kötü bir şey. Bak, yok bak ben Di hemû bernameyan de pêşeng zanyar. Net konuşuyorum. Ben programlar Ez di wê baweriyê de me ku Marx jî zanyar e. Ben Marx Nêrîna wî ya derbarê bindest û hejaran de. yani Berê xwe bide, sedema van şerênîro, feraseta kapitalizmê hêjberiya 105 salan hatiye Bundan gotin. 150 yıl önce söylenenler Ez vê dibêjim, ger em mijarê bikin mijareke takîkesî û nîqaşa wê wisa bikin, eğer wê çaxê hûnê civakan bînin hemberî hev. toplumları karşı karşıya getirir. Ne rast e ku mirov heqaretê li wan kesan bike ku Kemalizmê diparêzin. Ötekileştirerek hakaret Çimkî etmek heman gerçekten tiştî li me iyi dikin. bir şey değil. Ji ber ku em sosyalist û komûnistin, rastî heqaretan Komünistlere tê. yapıldığı için biz diyoruz ki Ji ber vê yekê em ji wan re dibêjin şimdi hûn aynısını ne biz başin. yaparsak doğru değil. Ji ber vê yekê Onu niha bile heman şöyle tiştî em Ben bikin yine ne rast e. söylüyorum. Kemalizm Ez carek bir edim mesele- bêjim, mesele değildir. Ben Kemalizm burada iki ne tane zanistiye. diyorum. Bir kapitalizm bir de sosyalizm dostum. Başa Seyid Rıza. Seyit Rıza bu toplumun Seyid Rıza yek ji pêşengên gele. Seyid Rıza ji du heta îro nirxê vê civakê şexsiyet e. şahsiyet yani. Başa dema ku dibêjin Dêrsim pêşî şêwezarê Zazakî tê bîra mirov kurman jî li vê derê hene. Ji bo ku hûn Zazakî pêş bixin dibin banê şaredariyê de hûn tu kursekê didin yan jî xebatên çawa dikin? Uzun süreden beri var. Yani sadece bizim dönemimiz. Helbet değil. berî me jî hebû. Bizden önce Lê piştî derbe 2016'dan gelek dibistan hatin girtin. Kurs hatin girtin. Rê nedan. Ya da kurslar kapatıldı. Ya da bu Em dixwazin hemû qadan bikar bînin. şekil yapıyoruz. Biz Em xwe li derveyî saziyên cemawiriyê jî nabînin. Ger em xwe cuda bibînin, wê çaxê em ê wê qadê terk bikin. Mesela Milli Eğitim müfredatındaki Zazaca Mesela di rêzîknameya Wezareta Perwerîdehiyê de dersa Zazakî heye. ve bu dilini orada Em ji bo wê geliştirmek için xebitîn. okullarda Me sınıf hewl da vasiyeti de var. Zazakî tercih bikin û li dibistanan polên Zazakî bêne vekirin. Biz de Em jê re dibêjin kirmançkî. diyoruz yani. Derbarê kirmançkî de, derbarê zimanê xwe de em xebatên cûr bi cûr dimeşînin. Kurslar ve benzeri çalışmalar yürütüyoruz. Min got pirsa dawî lê pirseke dawî bikim. Di hilbijartina bê de hûn difikirin bi HDP re hereket bikin. Şimdi bu sorular sanki edilmemiş gibi söyleniyor ya, kötü bir şey. Em ji sala 1987 ve Yok. weke kevne şopya kaypakaya bangeke wiha li hemû sosyalist, komünist, demokrat, rewşenbîr, şoreşker û welatparêzên cîhanê dikin. Şöyle çağrı yaptım. Ger li hemberî kapitalîst û emperyalizmê hûn nebin yek, hûn nikarin bi ser bikevin. Birlikte bir mücadeleyi Em di wê baweriyê de ne ku têkoşîna hevpar a girseyan girîng e. bu meselede de uzun Baweriya süredir wan biz û ola wan HDP bê cudahî ile, girîng e. partilerle de, Em demeke dirêje bi HDP re jî, bi partiyên komünîst re jî û bi partiyên sosyalîst re jî di nava îtifaqê de ne. belediyelerde ya da Em hê jî perçekî vê ittifaqê ne. Lê car caran li şaredariyan an ji rêveberiyên herêmî em li ser hin xalan li hev nakin. Mesela em dibêjin li cihên ku sosyalîst û komünîst hene bernameyeke sosyalîst baştir e. Em dixwazin pêşengiya vê yekê bikin, bi civakê bidin fêmkirin ku sosyalîzm ne tiştekî xirab e. Ya rastî bi HDP re tu pirsgirêkeke menîne. Bi HDP re ev sê çar heya min em di hilbijartinên parlamenteriyê de bi hev re tev digerin. Di nava wan de parlamenterê me heye. Daha detaylı, daha ince. Li şaredariyan jî cihên ku em li hev dikin, em piştgiriya wan dikin. Destek vererek. Yani şöyle değil. Sadece Lê dil dixwest her du sazî jî vê mijarê bi hûrgulî nîqaş bikin û piştgiriya hev bikin. Oradaki etkin yanı varsa onlara destek vermek iyi. Başa zor spas birêz maçoğlu ku te ev fersanda hevpeyvînê dame gelek spas dikim mala ve ava temaşevan hêja em hatin dawiya hevpeyvîneke taybet heta hevpeyvîneke din her şab.